Berî ku em vegerê dest pê bikin ev goçbera hinek civînên meclîsê bi UN re çêbûn, hinek civîn bi bi rêveberiya Şamê re çêbûn. Em ê bi çi rê û rêbazê vegerin Efrîn. Li ser wê esasî me wek Meclîsa Efrîn, wek Kombenda Efrîn me îhsayiyê girt. Nêzî zêde yanî em ê bikin beş beş. Beşê yekemîn gi nêzî 500 malbet, 400 malbet gi çi ye em ê rêkin. Ji ber çi ku em naxwazin bi hezara malbetê xwe gi bi hev re rêkin Efrînê. Ji ber ku gi hezara rêkin divê şertên sar û sermê de belkî cih hazir nînibê. Carek din gelê me pêrîşan nebê li Efrîn. Carek din gelê me li wir ta nemînê. Me got em ê beş bi beş gelê xwe rêkin ji bo ku em jî li Efrînê li wê derê tev rêvebera Efrînê ê ku li Efrînê niha wan bi ci bikê ê ku malê wana niha gi xelkê xerîb tê de ê ku malê wana xera bûye ê ku ciyê wana tine ye dibê ku beş bi beş em rêkin û bi ci bibin. Li ser wê esasî me jî wek meclîs me îhsayiyê xwe girt wek meclîs Navê ku em yazikin em ê rêkin Şamê, wek meclîs navê ku em yazi dikin em ê rêkin UN bi yanî bi hevkarîkî hevbeş piştî haqisa sal 15 sal em wek goçberê Efrîn em vedigerin Efrînê.